Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînyan Sat, ev careke sehmet xizmeta we da ji pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernameyê morkirin ku bernamekî taybet bi Êzdiya ve yî girêdaye. Bînerê hêja di vê xelekê de jî li devera Şêxan ku li hola Şehîd Hisên Babeşêx ev xeleke dê te girêdan. Di vê xelekê de jî yek em dê şîna aliyê hunerî ve belkî çekê em xwe dûr kin ji aliyê siyasetê û hilbijartina û dîsan şikandina hevdûya hezban em xwe çekê jê dûr kin em biçine aliyê hunerî em jiyana hunermendekî bizanîn ku karê wî hunerî çi ye kengî dest bi karê xwe hunermend kiriye hunerî kiriye ew jî hunermendê hêja genc bêjîn hunermendekî genc bêjîn Hemîd Qêranî ku xelkê Şingala Delal e ku îro ka mêvanê bernameyê mor kirine li gel bêjîn destxweşê biziqêşik Hunermend Welîd hûn her du bi xêr hatin bo bernameyê mor kirin. Memnûn spas xêran da. Bînerê ja beriyan biçîn nik mêvanên xwe di am hûn beref Pîrê Cerwa biçîn ku li Pîrê Cerwa berî çend rojeke xêrek ji layê kesanekî êzdî ve hatibû dirust kirin. Ew kesane jî her dema welatê Almanya bête seredana welatê xwe biketin li cem mezarê xwe ku mezarê Pîrê Cerwa xêrekê çêdiketin û kes û karên xwe û mirîdên xwe û dîsan gundiyên xwe li vê derkê amade dikin û nanekê pêk vedixwin û morkirin dê berdewam bit. Maşê me em cewrê pîrê cerwayî ne. Kulî sal ez ji Elmanya têm. Ez zadekî çê dikem bo mirîdê dixwe, axîretê dixwe, kirîvê dixwe û gundiyê dixwe. Em pêk ve lêre zadekî têk da dixwin. Wekî gotî em pîr daymen dibêjîn malê mirîda malê me ew dibêjine me. Em vê tên da em ji mirîdê xwe tînîne hêre xilmetekê dikeyn ê ku dibînîn salê carekê û êkî bêt lêre şik bixwe duayekê bike tem Dua dikin ji Xwedê Rebbil Alemîn ev dinyaya xweş bit, xêr û bereket kefte vê dinyayê. Dinya xweş bit û em xelkê me jar kedî bizvirte mala xwe, welatê xwe û du ma du ew ê tu minasibê tu weyn. Tawafa hey û bangê rayî. Kulî sal têne hêra û rojê çarşem bûa, hêvarê çarşem bûa û hêvarê pêşem bûa em tên çirayê wî dikeyn. Û dua ji Xwedê dikeyn û ji Rebbil Alemîn xêr û bereket kefte vê dinyayê. Careke dî silav bînerê hêja. Wekû me da diyarkirin pêşiyê da ku hunermendê vê bijîn hunermend Hemîd Xêranî mêvanê vê xelekê ye ji bernameyê morkirin. Hûn careke dî bi xêr hatin bo bernameyê morkirin. Kak Hemîd heke em bi şûyê pisyarê dest pê bikeyn Hemîd Xêranî kî ye û ji kê derkê ye û Li pêşê spasiyeke taybet bo kanalê Badînan û xizmeta we û bernameyê morkirin. Spasiya we hema û hevalê pişt kamîrê ku gelek zehmetê dibînin û ji te re sed silav. Ez Hemîd Dexîl Îbrahîm im ji devera Sîba Şêx Xidirê. Ciyê min ku ez hatîme daykirin sala anotê silav û rêz ji hemû bînera re û ji kanalê Badînan re dubare spas. Belê bêjin ke hemî te kengî dest bi karê xwe hunerî kirî? Yanî sala notê bêjî tu hatî ji dinyayê kengî dest bi karê xwe hunerî kirî? Karê hunerî karê hunerî bi rastî ji ji 99ê re min dest bi bi strana wan kir bes zirûfekî meselen gelekî zehmet bû bi rastî me re nediserifî meselen em berdewam bin. Piştî hingê medrese wê dî hebû hetanî de 2009ê min ma hêla huner ji binî min hêla. Piştî 2009ê ji nû min kasêtek çêkir û ji nû du sê stranê dî û heta niha şixulê me yê dawetayê berdewam e. Belê heta 2009 bijîn tu bijîn karê hunerî veqetiyayî ji ber bijîn jiyaneke pir zehmet çi bi Şingalê wiha be te. Erê wela ma jiyana jiyana Şingalê hemû zehmet e birayê Ekrem. Yanî ê ê ê bive şixulekî bike xaseten şixulekî hunerî lazim berê şixulekî dest kiriba yan babê wî jî re şixulek kiriba weka mesder rizqekî wî heba yan nikarî meselen xwe bi rê ve bewçe xaseten wekû kasêta û klêpa hingê te dî gavê yan kasêt bûn yan CDyekê tomar ke zehmet bû gelekê jî. Bireka bêjîn wekû hunermend yanî ev karê wê hunerî yanî bes e bi ku hûn jiyana xwe bi rê ve bibin ji aliyê madî be ji hemû tiştî be yan jî tu karekî di ber re dikey? Bi xwedê rastî ez dibêjim yanî sê pa ji xelkê me Şingalê xaseten hunermend Yanî şixulê ê li ber hunerê xwe jî re şixulî dikin. Yanî ez yek ji wan û yê dî jî hemû jî exlebî ji ber ku xelkê me madiyen deîf e û ji fer aliyekî ve harîkariyeke wan nayê kirin. Yanî ne ji aliyê îqlîm ve û ne ji aliyê Iraqê ve xaseten hunermendê ê Şingalê ji guh avîtîne meselen. Belê em bêne ser aliyê bêjin piştî cinosaydkirina Êzidiyan li 2014 her hunermendekî Êzidî taybet jî xelkê Şingalê karekî hunerî ser Şingalê çêkir. Ser vê cinosayda hera mezin ser vîya Êzidiyan datî çî ji aliyê şanogeriya ve bi çî ji aliyê hunerî ve bijin strana ve bitin çî ji aliyê kurtefilma ve bitin. Hemîd Qêranî wekû hunermendek çî çêkiriye ser vê karesatê, vê cinosaydê? Bêguman kesek nebû yê ku heta ne ji xelkê Şingalê jî bê, ê mirovatî li bal peyda bibe ku dilê wî ser vê xelkî neyşa û bi rastî ez yek ji wan bûm yê ku neh şêv û roja li çayê Şingalê de mihasir mayî û xaseten li aliyê qibletê cihê me gelekê bi zehmet bû. Ba neh kêlwa em meşiyan heta bes em geştine çî Sîba Şêx Xidirê nuqta here dûrtirê ye ji çayê Şingalê. Bi rastî ku hunermend û hozanvan kesek nîne kareke ser vî yanî ji dilê xwe çênekiribê. Min jî stranek wekû her kesî ji peyvê mamosta Nasir Qîranî me pêk anî û ez dibêjim me kire kilê bû li ser Badînan jî gelek cara hatiye Belê bû me wê stranê di pêşî de em wê stranê serê wê Cînosayda Şingalê heke em wê stranê dest pê bikin. Dirist e ne mişkil. Em destekên em dilekên dest ji Şingalê bernadên. Şingal nabe ji dijmina re dev ji axa xwe bernadê. Em. Em destekê, em dilekê, dest ji Şingalê bernadê. Şingal nabe ji dijmina re, dev ji axa xwe bernadê. Şingal çendê tu hêjayî, li dil de me tu kolayî. Şingal çendê tu hêjayî, li dil de me tu kolayî. Te 74 ferman dîtin, ger tu warê Êzîdiyayî. Fermana 74ê dî, ger tu warê Êzîdiyayî. Em destekê, em dilekê, dest ji Şingalê bernadê. Şingal nabe ji dijmina re, dev ji axa xwe bernadê. Em destekê, em dilekê, dest ji Şingalê bernadê. Şingal nabe ji dijmina re, dev ji axa xwe bernadê. Ah, wan kafira bi wijdana, wan ne dîne û ne îmana. Wan kafira bi wijdana, wan ne dîne û ne îmana. Divên mecdê nixelas kin, lê her taliya wan nemana. Dest xoş, dest xoş. İnşallah her wekî te gotî dimayê jî te gotî taliyan inşallah her nemana û inşallah hûn jî wekû xelkê Şingalê careke dî bi ser bilindî çine debara xwe Şingalê û jiyaneke dî jî dê berdewam kin tu derkê de. Kak Hemîd eke em bêjîn te çend klîp heyî natan û te çêkirîn? Xwedê ev klîp ev stranan hûn gotî me ew klîp kir bi rastî û klîpekî dî nîne lê. Boçî klîp yanî boçî em dibînin gelek care klîpê te hunermendê dime Şingalê ti kêm in yanî eger çi ye? Bi rastî eger egera weko gotî a a reîsî egera wê ji aliyê madî ve gelekî bi zehmet e. Ji aliyê dî jî ve yanî tu klîpekî çêkî tu zanî niho tişt pêş keftiye yanî tu tiştekî çêkî wekû kamîret qedîm ney modrên û ew bê qenatek nikarî derîxê mişkila li vir de ye. Yanî ev klîpên hûn te çêkirî bêjîn ser Şingalê kê harîkariya te kir ji aliyê madî ve kî hozanvan kî bûn bêjin lehnî wan kî ne? A rêka kanalê we spasiyek biratî ji birayê me Sifyan Delkanî re. Rêz û silav boyî ji Sifyan Delkanî. Hozanvanekî gelekê jî hatiye û birayekî pir ezîz e berî huner jî ez û gelek hevalê diyekin ku wî ev klêb ji min re dirist kiribû û birayê min Berzan û birayê min Qayîd û birayê min Mahir û hemû jî û Elî hemû herîkariya min kir û ew jî ji peyvê ji peyv û awazê di mamosta Nasir Qîranî dirist bûbû ev stran û hate klêb kirin. Ev herîkariya min kirîn di vî klêbî de. Rêz û silav bi wan kesanên te dayîne diyarkirin zorbeya wan jî hevalê di me ne biraderê di me ne hindekê çûyîne derveyê welatê hindek mayîne hêviya jiyaneke xweş bo hemû dixwazîn. Kak Hemîd em dibînî her hunermendek yanî pêşiya dest destpêkirina karê xwe hunerî de stranekê te de diyarkirin ku xelkeke binasetin. Wekû Hemîd Qîranî bi çî stranê hate diyarkirin? Bêjin xelkê nasî ku eva hunermenda Hemîd Qîranî. Silav û rêz ji mamostayê mezin re Dawid Qîranî. Silav û rêz bo re. Ku hozanvan û awazvanekî mezin e bi rastî. Li 2009 weke min gotî de CDyek me tomar kir, kasêt me tomar kir li Şingal. Strana Abgerê li zêr û pera. Ew jî kasêt hemû ji peyv û awazê di mamosta Dawid Qîranî û bi rêka kanalê we silava jî re çînim. Rêz û silav bo hozanvan Dawid Qîranî. Strana Abgerê li zêr û pera ez dibêjim xelkê em wê dane naskirin xelkê me yê rexê me rastî. Belê ka bo me wê stranê bêje wiha tu pê hatiye nasîn. Dirist. Abgerê li zêr û pera sozekê nave sera Abgerê li zêr û pera sozekê nave sera Ew kesî qurbe sera Dil kul û kesera Ê gol pî dêgera Ew kesî qurbe sera Dil kul û kesera Ê gol pî dêgera. Te bi aqilê xwe nezan dinya li me kiriye zîndan. Te bi aqilê xwe nezan dinya li me kiriye zîndan. Te kore dikin zêr û mal, te xwe firotiye erzan. Ji dîtina hev em bê paman. Te kore dikin zêr û mal, te xwe firotiye erzan. Ji dîtina hev em bê paman. Serêka xwe zirê bwar bû, mêş û karên hezar bû. Sereka xwe zirê war bû, mêş û karê min hezar bû. Bi xwe ez qet ne wiriyar bûm, lê xwerî ez li qa bûm. Ji her tiştî ez bêpa bûm. Li xwe ez qet ne wiriyar bûm, lê zerî ez li qa bûm. Ji her tiştî ez bêpa bûm. Dest xweş, dest xweş bo herduka. Kak Hemîd, gelek cara me hunermendê di mêvankên bernamecê Morikin de yanî gazin da dikin ku hikûmeta herêmê yan ji sendîka hunermenda yanî çu harîkarî bi wan nayête kirin bo hunermendê taybet ê Şingalê. Wek em bêjin Şingalê jî em dixwazin bêjin Şingal bêjin behra hunerî ye li wê derkê de. Bi rastî ez karim bêjim heta eslen em nizanin sendîka hunerî li kê derê ye. Yê Duhokê jî yanî ber ma berz e. Gelek cara hewî ez bêjim me hewî nîne heta niha. Hewya çi? Heke hewya di ma ji me nebirin qenc. Silav û rêz ji kanalê we re. Bi rastî hema weke min gotiye te hunerê Şingal ji guh hatiye avîtin. Hunermend yanî. Behra bitir jî xelkê me, hunermendên me ji hemû hunermenda bitir xwe diteebînin û berê xwe bidê hetanî de bi Ewropa hemû hemû stayl wê bûye Şingalî jî. Xwe hera nuha pêşkeftin heye Facebook û YouTube te hemû alî bidî heçî hunermendê te got yî bes kurdî bîjî stranek du stran Şingalî negotin. Yanî wê bijin ev ne stran e. Yanî lazim xaseten li dawetê de stranên me şingalî têne gotin. Ne ku ê koçk û dîwane ne. Ev yê qedîm yê rehmetî Îdwê Kutî û ê van dere folklorê dawetê. Kak Hemîd yanî gelek cara jî behsa wê jî kirin ku heke Kurdistan bête nasîn hunerê Şingalê tête nasîn. Heke Iraq Tê nasîn hunerê Şingalê tê nasîn. Yanî mixabin heta niha xelkê me bi taybet jî hunermendên me Şingalê hatine piştguh avêtin û çû harîkarî bi wan nayête kirin. Yanî wekî te gotî hewiyeke, nasnameke yanî heta niha hunermendê Şingalê nasname nîne ku seyterekê re biweritin tiştekî ketin ku rêz lê bête girtin ku ew jî hunermendeke yanî xizmeteke wê diketin bo aliyê folklorê kurdî. Xwedê xêr hunerî jî yanî ma Şingal ez dikarim bijime te xaseten rexê me Şingalê hemû ji aliyê Kurdistanê jî ve û aliyê Iraqê jî ve ji guh hatiye avîtin. Yanî kesek nabêje ev hinek belengaz in ev hunerî bi sefheyekê yanî ev çar 4-5 salê Xwedê bûne 5 sal ne çar jî. Em li bin van xîveta de kehreb, av, jiyan gelekî bi zehmet e. Her yekê ji me ji mala xwe derdikeve, em nizan kê lehdê xîveta wî dişewitê. Yanî xêr hunerî jî. Çî bête kirin yê baş e bo ji aliyê hikûmetê ya ji aliyê sendîka hunermend? Xwedê hema binê çi bête kirin î kêm e. Her herîkarê we bête kirin tiştekî kêm şik bo dirustkirina klîpa wan. Xwedê madiyen jî me navê. Bes harîkariya me bikin weke te gotî nasnameyekê, hewiyekê. Belku ne ji min jî re, ciwamêrê ji min mêstir heyne, ez xulamtiya çend hunermenda hem wa dikim, silav û rêz ji hemû re heyne. Ne ji min jî re, ji gelek hunermenda re yê ji min mêstir û ez xulamtiya hemû wa dikim, hemû jî ji min mêstir in. Hemû jî bi hunerê xwe ji min dewlemendtir in. Silav û rêz ji hemû re. Bes ku rêzê li xelkê me bigirin û nasnama jî re çêkin. Kaya bawer ev e licneyeke tu hunermendî ne hunermendî tarîx veya zanê kî hunermend e kî ne hunermend e bes êrekê harîkariya hunermendê me bikin. Ev tişt bête kirin madiyen jî me navê bes ku kilêbek çê bê rê li ber negirtin meselen karibê çel nêva Duhokê de çêka li Hewlêrê çêka li hemû dera çêka me divê van tişta meselen ti sahiliyê ji me re bikin û xaseten ji hunermendên me re. Hêvîdarê dengê me û li gel dengê we ku bihête jêr peywendîdar û destê herîkarê bigihîn te we. Kak Hemîd bîn piştî borîna bitir ji çar salan yanî di nava van kampa de di nav van jiyaneka pir zehmet de hûn derbas dikin. Karê xwe hunerî tu çawa derbas dikî di gel wê jiyana zehmet? Bi xwedê karê hunerî gelekê zehmet e rastî. Yanî. Ew xwe karê hunerî bi zehmet e. Vêca ji nû jiyaneke bi zehmet ji ser. Ew xwe bi zehmet e. Û ji nû tu bêyî tê. Ez ê bijim te li xîvetekê de şixulê xîveta hûn hemû ka meselen hûn ne eyşînetî de jî meselen dîtî ne yê guhdariya me jî bike zanî. Xîvet bi xîvet ve ye. Yanî ez li vê derê ze strana bijim cînarê me du zaro di wî hale nefsiyayî ne. Li vê derê babê yekî emrê Xwedê kiriye. Yanî ez ê çilo dengê xwe berdim straneke xwe. Cînarê te dî keçê wan deykê wan destê DAIŞ de. Yanî hemû zehmet e. Yanî wextê em vê straneke xwe bihefidîn xaseten em çine daweta metlûb e ji me tê te telibandin em tiştê nû ji xelkê xwe re pîşkêş bikin û da xelk guhdariyê bike. Yanî heke em bi vê straneke xwe bihefidînin lazim ew ez ji mal derkevim. Ew heta anî de bi şev bê, bi roj bê mişkile nîne. Ew cihekî taybet ez çimê kêrnayê tê xurfeyeke xwe bloka li kempê de çêkî memnû e. Kêrnayê sihl û çemento ew ê dî bête kempê jî ev jî niha memnû e. Yanî hima ez nêza çi bijime de hingî bi zehmet e Xwedê wekîl e. Rastî gelek bi zehmet e Xwedê alîkariya we bikete. Çi stran te heye bo me hazir kiriye bêjîn û. Stran, ez dibêjim dinya bû bihar, bila carê bes kul û êş û. Bêla min ji kê Em ê di perça ji re jî. Dinya bû buhar, xwe navate xwar. Dinya bû buhar, xwe navate xwar. Li ser giya gul rebenê cejna dost û yar. Li ser giya gul rebenê cejna dost û yar. Naçe seyranê bejin rîhanê Naçe seyranê Bejin rîhanê soz û evîna te kanê gula dîlanê. Tekane gula dîlanê Dinya bû buhar Xwina hate xar Dinya bû buhar Xwina hate xar Li ser giya gul rebenê Cejna dost û yar Li ser giya gul rebenê Cejna dost û yar. Destê we xweş bitin. Ka hemî te xêzan pêk niyaye? Erê wele elhemdullah. Yanî te negotiye kesekî ye cumhurê xwe û got ez nê xêzandar im wek hunermendar. Nan nan elhemdullah ji Xwedê. Zarok heye? Elhemdullah ji Xwedê du zarok in xulamê te. Memnûn sax bin înşallah jiyaneke pir xweş in ji te ve jî borînin. Sibê jî zarokê te yanî te divêt bine hunermend wekî te yanî rêya te bigirin yan çawa? Bi rastî ku. Tu bînî bi zehmet e ku karekî bi zehmet tu yê dikeyî te nevê zarokê te wî karî bikin yan te divêt borin pê re? Bi rastî ku hal ev hal bê na. Bes ku hal ne ev hal bê belê. Yanî wed'î xwe bê û kesek rêzê li hunermendê Şingalê negirê min navê û bes yanî ew bi xwe rêzê li me bigirê negirin jî silav û rêz ji hemû re. Em her ku hunerê xwe ku Şingal dewlemend e bi folklorê xwe. Terk nadin, ev tiştekî bêguman e ku zarokê min nebûne hunermend, zarokê hezara ji zarokê min baştir heyne û ku niho stranê dibîjin heyne. Ew her folklorê Şingalê û stranê Şingalê û hunermendiya Şingalê nayte ez bîrkirin û wê paş nakeve, wê pêştir keve înşaellah vê behweriyê de me. Belê Hemîd Qêranî bijîn kîş hunermendê me yê dikevin yê Êzdî li Çiya Şingarê pê mutesir bûye yanî gelek pê xweş e. Bi Xwedê rastî ku yê daweta mamosta Dexîl Osman silav û rêz jî re hene ez gelekê teesir bûm bi mamosta Dexîl Osman. Rastî ev rastiyek e ku Dexîl Osman gelek care wextê ço dawetê kul û derdê xwe ji xelkê re digotin. Yanî bi rêka dawetê kul û derdê xwe û mianetê xelkê digotin. Hem dilxweşiyek ji bo wan çêdikir û ew jî alê dî re şî alekî de şî kan. Erê wele silav û rêz bi navê kanalê êwe jî bi rêka kanalê we jî bi navê Hemîd Xîranî jî ji bo mamostayê mezin re Dexîl Osman û silaveke taybet ji birayê min re Mamosta Ehmed Deqo ku gelek peyv û awaz wî jî dayne me. Rêz û silav bo Rahîne bo Silav û rêz jî Rahîne û birayê min Raîd û got hemû harîkarî û her kesekî harîkariya min kiribê. Cemal jî harîkariya min kiriye ew jî birayekî pir ezîz e ne li vê derê ez bijîm niho li Ewropayê. Jiyana me hemû tu zanî yanî Têk çûye û hatiye guharîn. Gelekê bi zehmet e. Ew li wê derê belkî bi çar pênc heyvan pêk re neaxivîne jî ji dirûfê ê bi zehmet. Silav û rêz ji hemû re heyne. Înşaellah û silav û rêzek Silav û rêzek ji destgehê min î evîndar re ku mamostayê min Şêx Dexîl e û birayê min Şêx Şemo ye û Şêx Nasir e ji we re û birayê min î tembûrvan Şêx Xêrî ji hemû re û kesê min ji bîra kiribe jî bi rêka qinatê wez çavê hemû maç dikim û mamosta Welî Şingalî jî ku gelekê harîkar e ez û ew bi hev re li daweta û çi li bernama. Kek Hemîd te bêjîn li çi Şingalê gelek hunermendê me yê dikevin yanî di folklor hatine nasîn tu çî stran heye yê di folklorê me yê kevin ka parçekê bo me bêjî. Dirist e. Silav û rêz ji bo Hemû hunermenda re û xaseten evê folklor ku karê wan ji ê me dawetê jî bi zehmetir e bi rastî. Ekîd bêguman heçî kesê ji ji xelfa darekê bê lazim tiştek ji wê darê hebe yanî tameke ji wê darê li bal hebe. Perçekî strana kurmancî zê bêjin. Yanî pêtivî ye yanî tiştekî fere bêjin her hunermendekî jî lazim e lazim e. Folklorê hebet yeke bir yê xwe lazim e belkî ez nikaribim rêzê li wan hunermenda hemû digirim ez nikaribim weke wan derêxim bes ser min fere zanibim hinek. Belê kerem kaka bo min. Keremdar. Wax li min, ey wax li min, ey wax li min, ey wax li min, mala min ê. Hesenê mala Mûsa tê te kuştê lê mixabinê. Hey wax li min, hey wax li min, hey wax li min, hey wax li min, lê mala min ê. Lehengî çavê beranê mala Mûsa spehîna xal ketine. Eywax li min, eywax li min, eywax li min, eywax li min, li mala min ê. Ya dêm go Hesenê mala Mûsa lê tembûr vana. Tizbiya destê dilalê min re bena Xwedê yadê ya bû lê kiribana. Wele ew roj bi xêr û xweşî vê wextê zû Hesenê mala Mûsa bi hev re çûne kêf û heneka lê van seyrana. Heywax li min, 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 heywax li min lê mala min ê. Hingê çavê biranê mala Mûsa spehîna xal ketinê. Dest xweş, dest xweş. Ser Hemîd bijin tîpek tiştek te heye yanî em çina dawata na çina dawata? Belê a tîpa min heye mamosta Welîd Şingalî, mamosta Derwêş Babê Semra silav û rêz, mamosta Salim ew jî î bi me re niha silav û rêz ji hemû re heyne bi rêka kanalê we ku me gelekê diviya em pêk re bêne vî bernamî. Bes qismet we çêbû. İnşallah carê dibêtin hûn pêk İnşallah, inşallah. Hêvîdariya serkeftinê bo dixwazîn û inşallah her berdewam li ser karê xwe hunerî û serkeftî bin. Em vê evîna evîndara jî pîr nekin. Taxeke here giring e di nav me de. Ew jî evîndar in. Yani tiştekî ser evîndara jî bêjîn. Bila. Rast e me gelek nexweşiyê dîtîn, me gelek firman û karesat û bi serê me de hatîn me dîtîn û me gulê bûyîn. Lê em vê her berdewamî bidê jiyana xwe em nabitin em her ser aliyekî bisekinîn û aliyê baş em terk deyn û aliyê nexweşî her em pê bêne girêdan. Îcar em daxwaz dikin ku em evîndarê xwe jî bîr nekin tiştekî ser evîndara şeke te hebit bêjî. Ekîda wextê. Ez xwe yek ji wan evîndara me lazim tu bêjî. Ser çava. Ekîda Ku însan ji bîr neka nikarê bieyşê. Yanî ev tiştekî giring e. Yanî çend ferman ser me de bên her înşaellah xweşî û xêr bê û me ya Rebî me ji van fermana tu dûr kî û tê van xwîşk û dayika ji destê van zalima bîniye nêv kes û karê xwe û bîniye her kesekî miradek li dilê wî de hebe ew jî bi cî bê û Rebbil Alemîn xweşiyekê bavîjiya dinyayê hemûkê û xaseten nêv miletê me. Ekîd e, ji evîndara jî re em ê parçek stranî kurt em ê bîşt. Tev. Kerem e. Ya min e, ya min e. Ya min e, ya min e, jîn û jiyana min e. Ya min e, ya min e, jîn û jiyana min e. Rîhan û sewsina gulal nav baxê min e. Rîhan û sewsina gulal nav baxê min e. Ez kuştim bi çava agir berda hinava Ez kuştim bi çava agir berda hinava Kirîme xefk û dava keçika ji rojava Kirîme xefk û dava keçika ji rojava Ya min e ya min e jîn û jiyana min e Ya min e ya min e jîn û jiyana min e Rîhan û sosina gulal nav baxê min e Rîhan û sewsina gulal nav baxê min e. Çeleng û naz û rinde li hev hatiye û bilind e. Çeleng û naz û rinde li hev hatiye û bilind e. Dil biriye biriye û derba xwe li dil daniye. Dil biriye û biriye û derba xwe li dil daniye. Ya min e ya min e jîn û jiyana min e. Ya min e ya min e jîn û jiyana min e. Rîhan û sewsina gulal nav baxê min e. Rîhan û sewsina gulal nav baxê min e. Dest xweş. Hêvîdarîm dilê evîndara be te nav strana ji Hêvîdarim bi dilê hemû bînerê di we bê û taybet kanalê Badînan û xizmeta we careke dî ji we re sed silav û ku birayê di me jî yê pişta a kamîrê silav ji we re. Serçava. Kak Hemîd te kam bîne demê me ji nemaye kam pisyarê ji te bikin heta çi radeyê tu ji karê xwe yî razî yanî ev karê hunerê tu dikî yan jî çî te bere tu xwe bitir ew kê pêş bêxî? Bi rastî karê me gelekî zehmet e û xaseten wek min gotî te li vî dirûfî de ez bijme te li vê derê gelek asteng heyne wekû ji xwe ez ney razî me ber weke min gotî te li pîş jî tu nikarî yanî ke mîthal te bîjî ez dê tiştekî ji xwe re çêkim li mal zehmet e. Yanî ew gelek tesîrê zilama dike, zilam ji xwe ney razî be, zilam nikare heqê cumhurê xwe bi serrastî bidê tê. Gelekê bi zehmet e bi rastî ev nerazîbûna ku îro em ji xwe belkî ez û gelek birayê min jî li hunermend ne ti razî ne ji xwe ev egerê wê ye ku nikarin îro weke Ew şiyan wê tên belkî we şiyanê mezin e hîn hûn bikin lê bes şiyanê şiyanê mezin me heyne Durofê te da diborin belkî belkî niha min Sê çar stran heyne min li berz bigme klêb jî. Heke harîkarî hebe û nebe jî mecbûr im ez ê ki me klêb jî û şiyan heyne bi rastî bes weke min gotî te astengiye zehv in yanî li rê de çi tî li kempeyekê de bijî û çi xelkê te gelekî li Ewropayê yanî bi hezara sewt û sûre ji te re lî din bi ser halê xwe de digirî niha li Ewropa. Em gelek dibêjin xwezî nom bawa ban xîveta de. Yani em nizanin em miletekî belavin, em nizanin em çi bikin. Yani ne ku karê hunerî ji xwe neyradîm. Hemû kare jî yani ne ez gelek gelek xelkê me jî. Bele ka Hebîb bêje ka peyva te dumayê çi ye berî em bişîne pestekê û bernameyê xwe bi dumayê bînîn. Bi rastî peyva min ne dumahî silavek ji kanalê we re û bernameyê mohrkirin re û ji te re mamosta û silavek ji bo birayê min Welî Şingalî ku dîm min rê harîkar e. Û kesê min ji bîra kiribe jî ez çavê wî maç dike, min divê dilê xwe kesek ji min nehêle. Lên û gelek cara peyva min e dumahî ez dibîjim xelkê me xaseten li ser vî tewasilê îctîmaî, li ser Instagramê û Facebookê û Viberê û êdî her çi tiştê hebe yek û do neşkênin. Yanî ku yekî Wehmek lî ket kitek nîne ne wehmê. Belê. Yanî mala xwe de deh cara tê banî zarokekî kî belkî te navê wî nanî. Zarokê te te navê wî guharî bi navê zarokî jê dî. Gelek ev zehmet. Hêvîdar im van tiştan negine mal. Yanî her dem em bêjin bes Xwedê temam e. Xwedê temam e. Û neqdeyek ku do nekin. Neqdeyek ku do bikin bi şehrezayê, bi xweşiyê. Wextê te dî yekî şixulekî baş kir. Şixulê te jî nebe ji kê hizbê bê, ji kê derê bê. Pesnê wî bide ne bişkêne. Ez hêvîdar im peyva min ji hemû re ku kesek ji wan yek û do neşkênê. Talî her em ê di yekê in û her em destê yek û do digirin. Ez dibîjim wan jî wextê em ketîne çayê Şingalê de û ne av hebû ne nan hebû. Ez min nedî kitekî dî li dora me. Ev heqîqet e ne hewcê ez bîjime te kitekî dî li dora me nebû ji xêrî me. Yani her hûn xoy xoy bûn kevniyê duê tengavî de her hûn bûn ne kesî dî. Rehme yani wextê tengavî bê her em ê di yekin. Silav û rêj hemû re û silaveke taybet ji xelkê Duhok û Zaxo û Hewlêr û Silêmaniyê hemû re bê firq û cidayî û xaseten Batûfa ku nîzikî neh meha ez li Batûfa wextê bazdanê min li wê derê bûn. Silav û silav ji xelkê Kurdistanê xwe ragir re Ku çawa deriyê xwe li ber me vekirên û çawa cilkê zarokê xwe dane me û xwarina devê zarokê xwe dane me û medresê xwe salekê venekirin ji ber me silavê me ji hemû re û ji welat şêx re bê firq û cidayî silavê ji hemû re ji ku xelkê Kurdistanê wextê pariyê devê xwe derê xistîn û dayne me. Silav ji hemû kar re heyne. Belê bi navê bernamej em rêz û silav bi wan ji û destxweşiyê li wan dikeyn û hêvîdar in kesanên wekî wan her berdewam nemûne bin di vê Kurdistanê de. Kak Hemîd ez ê xatirê xwe ji bînerê xwe xwazim û em ê pesta te bi dimeyekî înîn. Dirist. Belê bînerê hêja li her kam hatine dimeya vê xelekê ji bernamê mor kirin û spaseke germ bo rêveberê hola Şehîd Hesên Babe Şêx Kak Mirad ku îro harîkar bû li gel me de ji bo vê dirustkirina vê xelekê. Heta çarşembe dî û bernameyekî dî û mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê bin. Lê berî ez biçîn dam hûn pêk ve gudara vê stranê bikin û xatira xwe ji we xwazîn. Belê kak. Dîlber tu bi Xwedê kî birînê li min dikewîna Dîlber tu bi Xwedê kî birînê li min dikewîna Dermanên du çavê di reş belek zû ji bo min bîna Dermanên du çavê di reş belek zû ji bo min bîna Dîlber tu bi Xwedê kî birînê li min dikewîna Dîlber tu bi Xwedê kî birînê li min dikewîna Dermanên du çavê di reş belek zû ji bo min bîne Dermanên du çavê di reş belek zû ji bo min bîne. Jiyê min bû bî sal bû te gopal daye dest min Emrê min bû bî sal bû te gopal daye dest min Te bi xeml û ciwaniya xwe kî dermanê min bîne Te bi xeml û ciwaniya xwe kî dermanê min bîne Dîlber tu bi Xwedê kî birînê li min bikewîne Dîlber tu bi Xwedê kî birînê li min bikewîne Dermanên di çavê di reş belek zû ji bo min bîne Dermanên di çavê di reş belek zû ji bo min.